Meya Hesen keçeke 22 salî ye, ji gundê Metîna yê Efrînê ye. Li Swêdê binêrin çi karî dike. Pîlot e, bûye teyar, bûye pîlot yanî balafiran difirîne. Lê hem jî endezyar e, hem pîlot e, her du karan bi hev re dike. Niha li du zanîngehên Swêdê yên navdar dixwîne. Yek di derbarê bernameya endezyariya sivîl a balafiran de ye, ya din jî ya pîlotiya balafiran e. Lê pîlot e. Hikûmeta Swêdê di xwendina wê de alîkariya wê dike. Salane, binêrin vê ji we re bêjim, bi hezaran kes navên xwe pêşniyar dikin, dinivîsînin ji bo ku li wê derê bixwînin û bibin pîlot û bibin endezyarên pîlotên balafirên sivîl. Lê di ezmûn û îmtîhanên gelekî zehmet re derbas dibin heta ku bikaribin wî beşî bixwînin temam bikin. Meyav yek ji wan kesên serkeftî ye ku dikarîbû xwe bigihîne wê astê. Ew keça kurd bi şeş zimanan dizane biaxife û binivîsîne. Bi kurdî, ji xwe kurd e, bi erebî, îngilîzî, almanî, tirkî û swêdî. Ew Meyav bû. Meyav Hesen ji Swêdê li gel min e, ji bajarê Vasteras. Meyav tu bi xêr hatî? Gelek spas mamoste. Spas ji bo te jî kêfxweş bûm keçeke weke te bibe pîlot û muhendîse û li du unîversên zanîngehên mezin yên Swêdê bixwîne te çawa xwe dikaribû bigihînî wî cihî Meyav? Destpêkê de mamoste ez dixwazim spasiya te bikim û spasiya kanala Rûdaw bikim û silav rêz ji me re û herkê her kesê ku temaşê me dikin îro û gelek silav ji hezkirin jî ji Efrînê re û Çiyayê Kurmênc. Xwedê ne rihletê ku rêkekî gelkî sehil bû ji min re, qulay bû ji min re û ez bawer dikim her kurdekî ji me jî çîrokek xwe heye ê heta gihîşt cihekî li Ewropa a min. Min nexwendibû dibistanê yanî wextê herba Sûriyê jî min tenê sefê yekî û dudiyê xwend. Piştî wê jî zaten rewşa rewşekî me hebû li malbatê û herb jî çêbû. Fe min nexwend wextê ez gihîştim Swêd jî ez 11 salî bûm. Wê wextê jî zî ziman bû salekî du sala. Û piştî wê jî zaten rewşekî me em rewşekî derbas bûn malbatê me da zehmet bû. Û nefsê wê wextê de jî Efrînê bin dest ket. Fe ez gelkî Depresyonekî gelkî zehmet ketim. Aha, ji te re rojên nexweş derbas kirine te yanî heta ku te xwe gihandiye Swêdê ne hindik e bi rastî. Û te li pişt re xwe li unîversîteke yan jî du unîversîte zanîngehên naskirî yên Swêdê xwe qeyd kir? Erê piştî wê jî zaten di safê nehê de me destpêkê ji bo dayika min nexweş bû got tu nexwînî ez ê ez ji te bixeydim. Fe me dest pê kir û ez ketim îlmê di navbara yanî se Swêdî bim. Tenê ez tenê kurmanc bûm di navbara. Fe gelkî zehmet bû belkî min vîdyoyekê ji te re şand wextê tixurijê min bû. Piştî wê jî zaten me ez ca yekemîn ez ketim endezyarê şaristinê. Û min bawer nekim nekir ez bikevim yanî ez têkevim pîlotê li min Te çima ew hilbijart Meyav? Yanî te çima xwest bibî pîlot? Çima? Bi rastî tiştî cem em Kurdan hingî em tev hingî em di êş derbas bûne û tiştî nexweş ciyanê xwe de em timî hidûda ji xwe re dîn. Em baweriya me bi xwe yanî bi me tune ye. Timî لانه min Ereb bin, Swêdî bin, Ewropî bin timî ew ji me çêtirin tinê لانه em nikarin. Fe ê min ji ez naxwazim ku em tenê bes di nav êşa xwe de ciyan bikin û biêşin û baweriya xwe yanî bi xwe bi xwe tune bin. Fe min xwest ez ne tenê ji bo malbatê min û birayê min û hevalên dûrê min ji xwe re jî û gelek ji xelkê keç û kurê Gelekî baş e. Zehmetiyên vî karî çi ne Meyav? Zehmetî ji min re xwe leno esasê min tune bû di xwendinê de. Fe gelek Ez wek diblî şolê xwe dijar zêdetir ez xwendinê dikim. Gerek ez du car bêhtir ji a din re yanî bixwînim. Ziman gelkî zehmet e, îngilîzî ye, pîlot e gelkî zehmet e. Gerek tu tê de xort bê, swêdiyê gîn dijî. Ê tu dixwazî aha meyav tu dixwazî meselen bi teyarê biçî ku derê? Xwedê tiştiyekê me wextê ez xilas bim ez herim Efrînê. Ê metar li Efrînê tune gerek e metareke ji bo te li Efrînê çê bikin. Ez ê çêkim, ez ê çêkim. Walla. Na tê herê Helebê ne eger rê vebe. Ez ê Helebê Efrînê bes tiştê ez dixwaz daxwaziya min ez her du kadem şikim û ez dewam bikim bedî her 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 xwendina min tiştê xwendinê xwe da da vê tiştî de. Dayika te ji bo te çi dibêje piştî ku nexweş ket û dît te xwendin temam yanî te dît xwendinê de serkeftî tu xwendinê temam dikî ji bo te çi dibêje? Dayika min dixwast ez yanî kes bi rastî nexwestin ez pîlot bim an îndizariyê bixwînim leno malbatê min di nav yanî xwendina xwe di nav mecalê tibî de ne. Fe bawer vê elbet piştgirtiyê min kirim lê Bawer naxwestin. Bes niha piştî ez gihîştime gelkî serbilind e û ez dibînim wextê ez nav mal bim bi hevalê xwe deng dike diştixile behsa min dike û vîdeoyê min dike piş wan dike û sûretê min piş wan dike. Fe ez gelkî bi rastî bi serbilind e û gelkî piştgirtiyê min dike. Xelkê me yên din aciz nebin lê Efrînî zîrek in yanî meyav diçin ku derê bi rastî îsrar dikin ku di xwendina xwe de di karê xwe de bi ser kevin zû întegre dibin. Xuya ye ku tu zû întegreyî civaka Swêdî bûye. Erê rastî leno ez em li cihekî şemalê di şemalê Swêdî bûn tenê Swêdî em zêdetirî di sê sal li wê derê man û di wê mentiqeyê piçûk de tenê Swêdî hebûn ne ereb ne kurmanc ne kesîkî fe ez mecbûr bûm ez têkevim û ez ziman bermim ez Civakê wan bal min fewxte ez daketim cihê cihê yanî cenûbî li Swêda ev yanî zehmetiyê tune min ji min re leno zate ez wek Swêdiyo me heta wextê îmtîhanê min ji wan re teslîh dikir ji Swêdiyê re fe ez zû ketim û min jê hez kir û min timî digot ez yanî tenê ji Swêd im û ez Kurd im yanî ez ne Sûriyê me. Şiklê te jî şiklê te jî dişibe Swêdiyan. Weke wan zerikî û ewî ne? Xwedê wala ez esmer im yanî nizanim ji dibê bes ez esmer im ez dixwazim yanî bes ne ne tiştî xweş bes dixwazim wek kurmanca bim. Kêfxweş bûm me ev her serkeftî bî. Kêfa min gelekî hat mîvana min bûyî. Zor zor spas û li malbata te jî pîroz be ku keseke weke te anîne û û di jiyana xwe de serkeftî ye. Meyav Hesen teyara Kurd endezyar ji Swêd ji bajarê Västerås.